Kürdistan'a başlıyoruz. 5, 4, 14 salên dûrim min qismê temrîdê qedandîro îro derketina min bû. Diyarbekir wele şehîrekî pir xweş e. Însanê wî pir mehevekî ye. Pir li me xwedî derketin. Me qe xwe xerîb nehisan mabêna wan da. Û em qismê temrîdê bûn. Pir zor bû, pir çetin bû. Bes me ew kir, me derbas kir, me qatmiş kir. Tişkî îmkansız tune, tişkî çet ew tune, mustehîl tune. Meriv bike, meriv bixwîne, meriv çabalamîş bike, meriv serkeftin dike. Me pir zorlik dî, van çar salan pir zorlamiş bûn. Bes kêfxweşbûnekê me her tişt bîr kir. Û elhamdulillah derbas bû, me xedan xêr, silamet. Dorê 10 sal li vir im. Li ava beşa avahî xelas kir. Diyarbekir gelek xweş e. Eynî bajarê me. Min ji pir Diyarbekir hez kir, ji miletê wan hez kir. Em pir kêf xweş bûn. Me gelek zehmet dî ji şerê berê. Ema hîro jî em kêfê me xweş bû û ana jî em pir kêfxweş in. İnşallah nêzîkî em vegerine welatê xwe ava bikin.